80 para nav çavên xwe kirine girê. Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Ew e nav çavên xwe kirine girê û pişta xwe dayê de. Çimkî mêrekî kor e hate bal wî. Çi dê te tê bihînît, belke ev xwe pak biket yan jî bîrewerî bi wî bête dan û bîranînê dê berjewendî ji bo wî hebît. Lê sebaret bi ew ê ku xwe bê pêdawîstî dibînît, lewma tu bala xwe dideye wî û li ser te nîne ku ew xwe pak naket, lê sebaret bi ew ê ku bi têkoşan hatine bal te, dema ku ew ditirsît, lê te agah li ew nîne, ne bi rastî ew e bîranînek e. Lewma her kesê ku dixwazît belke bînîte bîra xwe di perên bi rûmet de bilind û pak kirî de nivîsî pê destên bi rûmet û erknas. Mirov li navçûyî ye, çend nebawer e. Xwedê li çi tiştekî ew afirand. Xwedê ew li dilopeke awikê afirand. Xwedê ew rêjedar kir. Paşê Xwedê rêke ji bo wî hêsan kir. Paşê Xwedê dibîte hokar ku ew bimrît û gorekê. Derket. Paşê dema ku Xwedê dixwazît, Xwedê dê wî vejînît. Ne, ew bi cih neînaye. Ew fermana ku Xwedê dabûye wî. Bes bila mirov zêndete xwarina xwe me bi firawanî ew rojande xwarê. Paşê me bê şeqa erd şeq kir û em bûne hokar ku dexl û dan tê de şîn bin û rez û giyayên taze, darên zeytûnê û xurmê, baxçeyên pir bi pel û meywe û giya ji bo wî xweş derbas kirina we û ajelên we yên kevî. Lê dema qêrîna ku ker diket têtin, roja ku her kesek dê li birayê xwe birevît û li dayika xwe û li bavê xwe û li hevjîna xwe û li zarokên xwe di wê rojê de her kesek dê gîrodey mijara xwe wît di wê rojê de dê rûmet ronahî bin, dikenin û keyfxweş in li ber mizgîniyê û di wê rojê de rûmetên ku dê xalî pêwer bin û tarîtî dê wan bipeçêrît. Ew li evên nebawer in, evên nebaşkar.